Me behsa mêvanan dikir, îca ji bilî Başûrê Kurdistanê, ji Rojhelatê Kurdistan û Bakurê Kurdistanê kî amade dibe weke mêvan? Yanî em wek pê zanin ê ku çavdêriya vî konferansî û yekhelwesta Kurdî ji ewil de kiriye heta tarî cenabê Serok Mesûd ji ber wilo jî em dibînin ewa ku me gelekî tekezî li ser kir pêwistî ku divê hazir bê û em wilo dibînin hatina wî wek berî niha jî min got gelekî giring e ew em zanin hazir dibê ji ber ku karekî ne hindik kir ji bo wê bi arîkarî arîkariya General Mezlûm jî ji bo wê nav hevdû re ew. Êdî tirê wek bihîstinekê em dibînin şandek dem partî jî hatiye li vê dirê yanî agahiyê ku ketine destê me de karê wa têkiliyê wa partiyên Rojava re wek partiyekê jî wê tevlî konferans bibe ji ber ku li vê dirê ne û ji ber ku civatek dîrokî ye yanî ev partî temam wê lê hazir belê. Û ji Rojhilatê Kurdistanê? Heta niha yanî tevî Rojhilatê Kurdistanê na yanî heta îro kesekî ku werê hazir pê nîne. Em dibêjin berê dengê xwe gihandine me û piştgirtin û pîroz pîrozbayî kirin ku ev gavê ku hûn tavêjin berî dehî ve û heta gotin em dixwazin hûn ecelê tê de bikin û dengê xwe wek partî wek miletê Rojava Rojhilatî gihandin ku ev yek helwest em jî piştgirtinayê dikin. Baş e.